Bismillahirrahmanirrahim. Îhya û zindekirina şopa Pêxember aleyhî salatu weselam. Gelî bawermendên hêja, rêya dîn û baweriyê bi Hezretî Adem vebûya, bi gelek pêxemberan berdewam kiriya û kemal û xurtbûna xwe jî bi Hezretî Muhammed dîtiya. Însaniyet şeref û payekî pir bilind a. Di dinyayê de ji bo muhafaza û parastina vê şerefê ti derfet û çareyek nîna ji pêştirê jiyaneke ku mutabiqê emrê Xuda bê. Bêguman rehberê rêya Xuda yê herî kamil Hezretî Muhammed a. Ew nimûne û mînaka heqîqet û fezîleta cîhanê ya herî bilind a. Rehberek ji wî qenctir û baştir nîna. Di dinyayê de heyat û jiyan ku bê îman û bawerî bê, dewama wê perîşanî, dawiya wê poşmanî û cehenem a. Lê belê jiyana bi îman û bawerî dûmahiya wê cenet a. Wê demê divê her kes Hezretî Muhammed binasê, jê hez bike û mecbûr e di rê û şopa wî de here, sunneta wî îhya û zînde bike, guh bide emir û fermanên wî. Xweşqedexe û yasaxên wî dûr bixe, çiku çare gihîştina hîdayet û rêya rast bi tenê peyrewiya wî ye, ji pêştirê wî ti çare nîne. Pêxember bi zarê xwe yê şîrîn wiha gotiya, Heke birayê min î Mûsa îro sax bûya, ji pêştirî peyrewiya min ti çareyekî wî tune bû. Divê were zanîn ku Hezretî Muhammed pêxemberê beşeriyetê yê dawî ya, rêberê hîdayet û rêya heqiyê her ew a. Bê rêberiya wî ti kes nagihêje Xuda. Ew kesên ku aqilê xwe ecibandine û wî nas nekin û wî nexistine rêberê xwe, ew hemû di nîvê rê de mane. Yên ku bi felsefe û zeka xwe xapiyane û nexwestine ji nûra pêxemberiya wî îstîfade bikin, xwe ji tarîtiyê xilas nekirine. Bi gora Quranê îtaet û peyrewiya pêxember Îtaet û peyrewiya Xuda ya. Bê peyrewiya pêxember riza û qayiliya Xuda ne mumkun a. Xuda di Qur'ana pîroz de wiha difermê, Kî îtaeta pêxember bike ewî îtaeta Xuda kiriya. Di ayeteke dî de jî wiha gotiya, Ya Muhammed! Tu bêje, Heke bi rastî hûn ji Xuda hez dikin peyrewiya min bikin, ku Xuda jî ji we hez bike. Û gunehên we bibexşînî. Pêxember jî di vê mijarê de wiha gotiya, Her kesî, her kesê ji we heta nedê pey wê tişta ku min ji bal Xuda aniya, wî bi temamî îman neaniya. Gelî xwişk û birayên hêja! Heyat û jiyana bê pêxember û bê peyrewiya wî, heyat û jiyanekî heywanî ya. Bi tenê ji bo yî xwarin û vexwarinê ya. Hal ev e, însan mexlûqek bijartî û serberz e. Ku ji bo armancên bala û mezin, ji bo bextewariya ebedî hatiye afirandin. Binêrin, li wan însanên çaxa cahiliyê, ew çaxa ku zulm û zordestî, bêexlaqî û serdestî gihiştibû asîmana, bi peyrewiya pêxember, Bi guhdayîna wî bûn heval û eshabên wî û bûn însanên rûyê erdê yên herî muşeref. Bûn xwediyê pesn û sitayîşa Xuda. Bûn xwediyê mizgîna bihişta her heyî. Divê em jî ku ummeta wî nin. Di her aliyê jiyana xwe de wî serok û rehber qebûl bikin. Di heyata xwe ya ferdî û malbatî de, di peywendî û têkiliyên civakî de wî ji xwe re pêşewa û serwer qebûl bikin. Di mijara edeb û heyayê de, rewişt û exlaqî de, di têkiliyên bi hevreyî de wî ji xwe re mînak bigirin. Lewra wî di fermodeyekî xwe de wiha gotiya, Dema rewşa ummeta min têkeve xirabî û nepakiyê, ew kesê xwe bi şopa min bigire, ji wî re xêr û xelata şehîdekî heye. Xuda wiha difermê, Pêxemberê min ji we re çi anîbê wî bigirin. Ji çi jî çi jî li ser we qedexe kiribê xwe jê dûr bixin. Ji Xuda bitirsin, misoqer ezabê Xuda dijwar a. Xuda me hemûyan bigerînî ji wan kesên ku ji pêxember hez kirina û peyrewiya rêç û şopa wî kirina. Amîn. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğen nizam, kelamullah el-melik el-ezîz el-ellam.